Çima hîna gelek tişt mane, hîna eva ez do bi şev gihame vê dekê. Herkê jî rawestiyayne. Ev dixwazin dero rast serin heyanê bigin ser avê. Wek min got ev cezîrakê ji cezîreyên ê bilyar. Dîsa carek din silav ji we re. Ez îro li Mallorca me. Li paytexta wê. Ji xwe ve ez hatim îro vê dekê. Ez ê çend roja li vê dekê bim. Ev cadê wê kolanê wê gelekî xweşik bi rastî. Tiştên bîranîna tînin bîra me re nizam. Staylên gelekî xweşik. Kolanên gelekî xweşik li vê dekê li paytexta wê li Palma de Mallorca. Ev cadê wê kolanê wê ne dikare bêje evana taxê wê kevn in. Em ê herin kala vê îro rewş çawa yî, kolanên wê, ava wê, bazarên wê hela em ê binerin bê rewş li vir çawa yî. Ev cih ku otel jî lê girtî bi rastî nêzîka avê nêzîka 15 deqa peya meşê nêzîkî avê ye û û di nav kolanên kevin de nav bajarê wê kevin de ye cadê wê kevin bajarê kevin e. Cih ku ez lê vê dekê sentere gelekî navdar e. Ana me rast ser li wê dekê li pêşî hîn xweştir dibe. Em niha li Cezîra Mayorka ne ji xwe ve cara nav heneka tê hesê wek wîlayetek ji wîlayetê Elmanya nin. Hingî gelek xelk têne, hingî gelek Elman têne. Cana bi henekî dibin 17 wîlayetê Elmanya hene. Ev ya jî dixin nav de, besa bi xwe 16 wîlayetê Elmanya ne. Wek min got hinekî gelekî Elman tên vê dekê. Em ji hostelê derketin ji xwe vam hatin vê dekê wek cihekî heyî gelekî xweş xelk tên lê dimeşin. Av li vê dekê heye û nêzîkî vir jî wek kelehekê heyî va ev keleha han hûn dibînin tiştekî ew jî wek bûyî muzîxane li vê dekê gelek xelk tên seredana wê dikin hawîrdorî wê li hawîrdorî wê xelk tişta difiroşin hûn dibînin cade gelekî xweş e. Va hûn dibînin jî ev peykeraya ev statuya hin Palma danînin. Palma paytexta Mayorkayê ye. Mayorka ji xwe cezîrake girêdayî Espanyayê. Zimanê wê Espanî ye û Katalanî jî diaxivin. Tiştekî gelekî xweşik in bi rastî gelekî bedew û ev cîn henin wekan ev devera gimdirênê tiştekî folklorî ye. Wek meydanekî gelekî xwaringeh lê henin, keftirya lê henin, kolanê kevn tê hesêb. Ciyekî gelekî xweş e. Ana hinkî em cor dirin ji ber hîn ew cadana hîn lo kevn xuya dikin. Em wilo gerekê didin dora xwe ji ber vê dekê cê ku me hostel girtiye gelekî nêzîkî avê yî deryayê yî behrê yî û û nêzîkî van kolanên kevn in. Nêzîkî kolanê kevn in, nêzîkî gelek cihê ê dîrokîn in ê tarîxîn in li vê dekê. Yek kare yanî peyasî meşê bigê van ciya. Ji xwe cînî hene jî yek divê bi trumbêlê here. Helbet trumbêl jî gelekî ne dûr yanî 15 deqa cê herî dûr ku tu bigê û bas jî hene. Tu bixwaz û basê jî yek kar û basa jî bigê wê dikê kerta rojê heyî tê bikire. Tîkêta rojê heyî. Wê tîkêtê dikare bigê cê ku tu dixwaze. Em ê wilo rast ser nikala bêdirokû dikê. Vê dekê jî xwe pileya germê jî xweşê nêzîka 23 24 pileya germê ne gelkî sar ne gelkî germ jî. Hûn dibînin avahiyê wan xaniyê wan gelekî xweş in. Erê erê bira ev cade wilo ne cade Mallorca ev in. Mereş xwer tê mereş xwer dibîne ka dinya çawa ye dinya çawa digere xelk çawa dikin çilo dikin. Wek min got ev ya paytexta Mallorca ye cezîra a girêdayî Espanya. Baba basa a di qat jî di tabiq jî vayî. Wek min got ev tev di xwaringeh in, tev di kefterya ne. Kêf kêfa xelkê ye, xweş e. Ê bixwazin hespa siwarê jî vayî hûn ê kirê bikin hespa siwarê. Li van cê wilo jî ana ev cê qerbaliq gon dibînine pişmê pêşa min vê dekê ev cê wilo bi rastî gelek hene ê go çenta dizin ê go xelkê bêrîkê xelkê dizin yekî hat vê dekê divê hayî jê hebe. Va hûn dibînin çalakiyê vê dekê ne. Muzîkê jî dixe camêr. Li ser muzîkê xelk helbedekê dixwin vedixwin. Jê xweştir heyî ma. 1:40 deqeyî hema hûn kar bê xelk firavînê dixwin li van dera. Du dinya şev û ji morê kes tune ye hinkî hêvîşkenadin mir çêbû. Min got qey kes li cada tune ye, jiyan tune li vir. Ciyekî xweş, ciyekî aram. Xelk tev ji xwe rûniştinin. Ew jî cihê shopping ma shopping wan nivîsandinin. Ev jî grûpekî ev grûpê ê gerê nehatinin ew jî wa şirove dike. Grûpê gerê ye. Ev ya bazarê wê markêtin. Destek lê hene, destek lê danînin. Vay hûn dibînin. Tablo ma tablo. Trombêlê wan ê polîsê jî ji bo mesela ewlekariyê û emanê wa doqiflît jî wayî doqiflît doqiflît jî vayî. Ew xwe amade dike doqiflît wê bifire. Xweş e, hûn dibînin kêf kêfa xelkê ye. Piştî me da doqiflî din ji bo her kabê çawa dike. Ev xwaringeh van e bira. Ev min bihîst ku xwaringehek wayî navdar heye. Gelekî xweş e avayî. Ha ha. Ev e. Em ê biceribînin bê çawa ye. Tiştê wê ne gelekî buhan in, ne erzan in, normal in. Wekû bajarekî lo gewezarî siyahî wekî vê dekê. Tiştê wê baş in, yani normal in. Ez hatim ez min hostel kirê kirî, min hostelek kirê kirî ji bo çend şeva. Hostela min jî şeva 35 e, tev taştê. Gelekî xweş e. Ev jî meydana a Palmayê, ev cê ku ez lê. Ew jî kenîsa dêrek bû ji dêrê ê ku li vê dekê li Espanya ya jî li Mallorca. Bi giştî ev dêrê wan kenîsê wan ev wilo nizam zexrefak wê wilo cuda heye balkêş heye çi li vir be çi li Elmanya çi li Holenda be tişkî wilo balkêş in bi rastî. Bi rengekî wilo pir balkêş hatine çêkirin. Ev jî zilamek e. Feqîr û sibê heya êvarê lo sekinî ye. Lê bi rengekî hunerî çêkirî pir ciwan çêkiriye. Hûn dibînin çawa rawestiyayê sekinî ye. Ew jî nanê xwe jê derdixe bi vî rengî an. Mere zanik diwestiha destê wî wilo. Em li vî bazarê xweş in û gera me jî hîna berdewam e. Li vê dekê wek min got pileya germê nêzîka 27 28 ye. Gelekî xweş e. Ev bazara bi xwe jî bazarekî xweş e, tevgerayê gelekî heye. Wek hûn dibînin tevya cezîrakê ji cezîreyên ê Bilyar girêdayî Îspanyayê. Cadak cadak dirêj e û gelekî çûn û hatin lê heye. Ji vê cada han dire wek meydanekê heye, wek sahakê heye, dire heyanî wê meydana han. Ji xwe ji ew meydanaya giş xwaringeh in û keftîryan in. Xelk wê dikê rûniştînin. Em dîsa hatin vê meydana han. Çavdar dirêj xweş. Ev vêdeke trompêl tê nar nayê nizam bisiklet tenê gelo a bisikletayê. Me xwest ku hûn jî bibînin. Ku hûn jî mer heval bin di vê gerê de. Hûn jî mer bibînin. Bêkanî ev cezîra Mayorka yan jî Malorka çawa ye? Çixwe hîna gelek tişt mane, hîna eva ez do bi şev gihame vê dekê. Hîna em ê herin cînî din jî bibînin, cihê din jî hene ne ev tenê ne. Li qurnê vê dara ha binerin. Bê çawayî darek bedew. Karkerê wan hûn dibînin nebe çawa xelkê organîz dikin. Wan hêdê dî birê dikin ji ber wê dekê kar heye. Li wê dekê dixebitin cemaet û ja li vê dekê xelkê organîz dikin. Belê hevalên hêja ev jî muzîxaneyek li vê dekê jê dibêjin Palau Marş Museum. Ev cîhan jî kirine wek hotêlekê li vê dekê. Û ev jî muzîxane ye. Hundirê çawa yê ez nizanim lê hema ji derve de. Wisa xuya dike tiştekî gelekî dîrokî ye. Xuyayê tiştekî gelekî wilo kevnar e li vê dekê. Gelekî bedew hatî çêkirin. Ava di vê dekê re îca me re dirin ser avê ava li wê dekê. Heyanî ew derya behr li wê dekê ye. Ana min li rast serin heyanî bigin ser avê. Hûn dibînin va av xuya dike. Xwe berî gon bigên cê avê jî ava di vir derbasî vê keleha han dibin. Setral yan jî qel'a. Va xelk wir sekinîn rawestiyane. Ê derbasî hundirê wê bibin. Bi çi qeysî jî ez nizanim gerekana ez herim bipirsim bê me re kare derbas be. Va xelk sekin kale ez herim dûrê derbas bim bê çaway. Ez jî zê bisekin bê çi qeysî. Xelk va giş wê dikê rawestiyayîne. Ev derva wê ye. Xelk jî weqasa giş bende rawestiyayîne hûn dibînin. Ev giş li pêşî rawestiyayîne hîna ew qasa xelk hîna li pêş jî rawestiyayîne. Hela bêlê hêjayê ev sekna han. Ew ya ava bo dît hundirê wê bû, ji xwe ev ya jî hewşa wê yî, derva wê yî. Ev jinek zanyarî nin. Dema lê min de halê min çêbî ra ji binî tengo Dema lê min de halê min kevrê binî çêrengo Ev jî bîra di nêvê hewşê de ye. Ya wek şopekê, dikanekê, kişekar tiştekî wekû bîranîn wekû zikra ji xwe bikire. Ev e timî piraniya xwe wilo yê ku tu ciyekî derdikevî muzîkxane bi taybet te di rêyekê de derketina wê wilo yê wek markêtekê heyî ya ji xwe tiştekî wekû bîranîn bikirin. Xwe em ji wir derketin wek min got ew pêşingeha han ya jî ew dikana han. Me ev jê kirî, ev gelekî xweşikî ji rengê wan qizêzê di hundirê ê katedraîyê de bûn ê dêrê de. Dare kare polayê jî pişiwe, dikare bi tiştekî hesin jî veke. Xwest em herin ser vê ava han ji ber me av dît. Gala ez ê bi ser bibim dîsa wê di kur dirin. Ev kolanê wê kevn e, me re zanin kevn e ev taxana. Hevalên hêja ji xwe wek min got va em tên nêzîkî avê dibin. Piştî ku em ji wê dêrê derketin ji wê katedraya han. Em ana dirin ser avê hinek vê dekê tiştin henin me xwest em wilo pêş we bikin. Xelk dora van cila civiyayî ne. Xwedayê erzan in belkî ji bo wilo. Way hûn avê dibînin ne av. Derya derya behr. Erê erê bira. Wek ez dibêjim ger li me û dîtin we heval no. Hûn avê dibînin ne? Ew li wê dekê wek cê kornîşekê çêkirinê kar li wê dekê piyasî bike bimeşe û alî din jî xwe deryayê wê dekê av e behr e hûn geştiyê mezin dibînin ne wan baxîrê mezin. Ev ya li Palma de Mallorcayê bira. Cezîrak ji cezîrê Îspanyayê. Li vê dekê jî ev destekana hatinin danîn. Tişta difiroşin ji xwe pirê wan jî Efrîqî nin. Pirê wan ê ku difiroşin ji wan in. Ez bawer dikim bi rengekî ne yasa jî qanûnî jî hatiye danîn li vê dekê ji ber ez bînim cana baz didin. Radijin van besekê xwe cilkê xwe û baz didin. Lê qey ew jî rebina kepananê xwe jê derdixin. Ez bawer dikim qaxetê wan jî ne dirist in van dira ji bo wilo ev jêdera wan mezderê wan tenê ev firotina hanê ye. Hûn bala xwe bidin wan pirê xwe ew in. Ji bilî wan tune in ev in. Bestekin li vê dekê danînin û dahatekî xwe jê derdixin perekî xwe jê derdixin.